Baş xwendekarên hêja, em bi hêvî ne ku hûn di kêfxweşiyê de bin. Îro em dîsa pêşberî we ne ji bo em waneyê xwe berdewam bikin. Weke branşa erdnîgarî di refa pirtûka ya navîn sisê. Ji xwe em gihane beşa dawî ji pirtûkê, ew beş jî beşên hin herêmên em bêjin hin herêmên herêma hin deverên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Ji xwe wek ku hûn dizanin ku beşê beriyê jî herêm herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê derbas bûn weke beşên yên taybetmendiyê yên xwezayî hem jî yên mirovî yên aborî. Ji xwe bi waneya çûbû jî ji xwe li ser hin çalakiyên yên hem taybetmendiyên şînî hem çalakiyên aborî yê vê herêmê bibûn. Îro em ê di ve beşê hanê de em ê derbasî Em bi armancê ku em hin herêmên herêma Bakur û Rojhilat Sûriyê nas bikin, ji xwe ji we herêman herêma Efrînê heye û herêma jin herêma Kobanê heye hem jî herêma Qamişlo û Amûdê ye divê wanê derbas bibin di vê beşî de. Ji xwe dikarin ji bo hûn jî me bişopînin me re bin, hûn dikarin rûpela xwe a pirtûkê di rûpela 111 de vekin. Bi vî awayî em derbasî wana yekem bibin ew jî herêma Efrînê ye. Xwe jî nexşeya herêma Efrînê bi navçeyê xwe her heft. Di vê waneyê de em ê li ser herêma Efrînê weke taybetmendiyên xwezayî cih û em bêjin dirêjahiya wê li ku dikeve hem jî em werin taybetmendiyê wê yên weke mirovî weke hem şênî serjimariya şêniyan hem jî çalakiyên ê girîng yên vê herêmê dest dikevin. Pişî weke cih ji xwe em zanin ku Efrînê weke cih ji xwe Efrînê herêmeke ji herêmê em bêjin Rojavayê Kurdistanê ye û hem jî ji xwe herêmeke ji Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê herêmê de ji xwe Efrînê li Rojavayî herêma Bakur Rojavayê Rojhilatê Sûriyê dikeve. Weke cihê wê yê em bêjin li gorî xêzên pehneyî û dirêjahiyê ji em dewam bikin. Weke cihê wê erdnîgariyê me got li Rojavayê herêmê ye. Vê herêmê dikeve. Weke em bêjin ji hêla pehneyî, hêlên pehneyî ji aliyê xêzan de xêzên pehneyî û hêzên dirêjahî ji xwe ji hêlên pehneyî de li ser 36 pile û 30 deqe û 39 çirke dikeve li bakurî nîvqatbirê. Yani cihê xwe li vir de digire. Ew jî em karin destnîşan bikin. Ew jî 36 pile û 30 deqe û 36 çirke li bakurî nîvqatbirê. Cih digire. Ji hêla dirêjahî ve li ser paneya 36 û pile û 52 xulke û çar em bêjin çirke destnîşan dike. Em bê cihê xwe digire 36 pile û 52 em bêjin xule û çar Ve cih xwe digire ew jî li rojhilatê bajarê Greenwich. Xwe ji bo wek herêma Efrînê Efrînê dikevin navbera herêma Ezazê de li rojhilat û navbera em bêjin herêma a Umuq li rojava. Dikeve navbera ve her du dikeve. Ji xwe herêma Efrînê bi piraniya xwe ya çiyayî ye. Bilindahiya wê di navbera navîna bilindahiya di navbera 700 ta 1250 metre ye li ser asta deryayan. Ji xwe li Tukeyê a herî bilind di di vê di di vir de li Tukeyê herî bilind ji xwe çiyayê mezin e. Çiyayê mezin e ji xwe ew jî çiyayek lûtkeyek lûtkeyê çiyayê ê Efrînê jê çiyayê Kurmênc e. Ji xwe li aliyê bakur û em bêjin rojavayî herêmê dikeve. Ji xwe ew jî çiyayeke ji çiyayê ê şaxeke weke zimanekî ji zimanê çiyayê Torosê ye. Ji xwe ew jî bilindbûna wê na ser asta deyan digihêje 1269. Ev e çiyayê mezin yanî weke em karin bêjin weke weke rû erd bi dest nîşan bikin. Rû erda wê na em. Destnîşan bikin. Me got piraniya çiyayî ye. Lûtkeya herî bilind çiyayê mezin e yek 1269 metreyên ser asta deryayan ser asta deryaya çunke ji xwe weke em bêjin dirêjahiya vê herêmê li li aliyê di aliyê rojava rojhilat de 55 kîlometre dirêjahî weke dirêjahî ji xwe ji bilî çiyayan ji xwe cureyên din hene weke deşt weke newal lê tên peydakirin weke em bêjin dirêjahî ji aliyê rojhilat rojava Nêzî 55 kîlometreyan e. Ji aliyê bakur û başûr digihêje nêzî 75 kîlometreyan. Xwe me got cureyên yên û erdê yên din jî piranî weke deşt, em bêjin weke newal, cihreng in bi alê. Ji aliyê Rûbera wê ji xwe rûbera wê na digihêje 3850 kîlometre dam e. Rûbera wê na nêzî 3850 kîlometr dam e. Weke em bêjin wek avê, weke rewşa wê avê, ji xwe piraniya avê em bêjin Piraniya wêna ava wêna piraniya wê bin erd in. Ji xwe çemê em bêjin çemê ê Efrînê di wir derbas dibe. Dirêjahiya çemê Efrînê 85 kîlometre. Ji wek avhewa Ji xwe ji bir bilindahiya em bêjin bilindahiya herêma Efrînê hem jî bilind e ji ber çiyayî ye piraniya wêna hem jî nêzîkî deryaya spî ye. Ji ber lo bandora avhewaya a derya spî ya çiyayî li ser kiriye. Ji bo lo Efrînê weke em bêjin du werz ê salê tên xuyanîkirin havîn hênik e Û em bêjin zivistanê ji xwe em bêjin zivistanê jî sar e û em bêjin bi şilî ye pir baran. Baran wêna pir e. Piraniya barana wêna ji xwe di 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 ast di barîna wêna baran e ji xwe di bilind di çiyayên bilind de berf ew jî dubare. Ji bo ke şînatî em bêjin avhewaya me got avhewaya wêna a derya spî ye. Xwega şînatî Xwe çe Efrînê weke çiya weke em bêjin piraniyayna daristanên çamê dolemende hem jî şînatiyên din jî dolemendiyê şînatiyên din jî hene weke em bêjin tolik û ze'tera a bicahî lê heye. Ji bo xak ji xwe Efrînê xaka a piranî a xaka sor lê belav e. Ji xwe xaka sor ji ku hatiye? Ji ber oksîda a hesin tê heye û ev ji xwe ev ax ji xwe ji hemû cureyên çandiniyê ne a berhemên çandiniyê ne kêrhatiye. Ji xwe şînatî daristanên çam wek axê wek axa wê sor e û pir berhemdar e. Ji xwe ji hêla şîniye ve Li gorî serjimariya sala 2015 de serjimêriya a Efrînê nêzî 600 hezar kes e. 600 hezar kes li gorî 2000 serjimariya 1015. Piraniya van şêniyan ji xwe Kurd in. 6000 ji wana li bajarê Efrînê dijîn. Ji vana 6000 li bajar bi xwe navçe navçe li bajarê Efrînê jiyan dikin. Ji xwe wek me got piraniya wêna Kurd in. Ji xwe li li vir Efrînê ji xwe heft navçe hene. Ji xwe nexşeyê vegerin ji xuya ye. Heft navçe hene. Navçeya Bilbilê û a Raco û a şera û avaya a em bêjin meydanê û çiyê û ji xwe a navenda wê na Efrînê û a din jî ji xwe Cindirêsê li başûrê wê dikeve. Heftê nane. Ji xwe heft bi navçeyan û bi nêzî 300 û nêzî 366 gundê ji gundan pêk tê. Ji heft navçe û nêzî 366 gund pêk tê. Ji bo ke çalakiyên aborî Ji xwe li Efrînê çalakiya herî berbiçav agir weke herêma ji xwe weke herêma Bakur Rojava avayê Sûriyeyê ji xwe ew jî çandinî ye. Girêdayî çandiniyê ye. Ji xwe piraniya Efrînê bi em bêjin çandiniya darên meyweyan çandinî weke em bêjin çandinî bêtir darên meyweyan darên weke darên hinaran ji xwe Efrînê bi pir pê dibimend e wek zeytûn wek hejîr û tirî û her wekî din dewlemend e. Ji xwe li Efrînê tê zanîn ku 15 milyon dar hene. Li Efrînê xwe 15 milyon dar hene. Ji bo ke pîşesazî Jixwe pîşesazî li Efrînê ji ber ku heyberên xam weke zeytûn weke zeytûn hem jî darên berhemdar bêjin hene ê meyweyan Efrînê jixwe bi pîşesazî kargehên yên zeyta zeytûnê derdixin hem jî ê sabûnê vana ê girêdayî çandiniyê hene. Pîşesaziya me got a zeyta zeytûna û sabûnê bêtir evana hene. Ji bo geştyarî Jixwe li Efrînê em bêjin rabûnanên ê geştyariyê yê pir hene weke em bêjin xwezaya xweşik ya bedew hem jî daristanên çam, kanî, newal her wiha cihên dûrokiyê weke Eyndara, weke Mabata, weke Nebîhorî û Meydankê jî li vê derê hene. Ji xwe em dizanin ku ji ber ku şêniyên Efrînê piraniyê wêna Kurd in di herêma ji xwe Rojavaya Kurdistanê de ne, ji xwe ji hêla dewletê tu guhdan ji bo em bêjin weke avakirina kargehan hem jî avakirina em bêjin saziyên yên geştyariyê weke hotêl, weke xwaringehan nehatiye guhdankirin. Ji xwe em dizanin di sala di hîjdeyê meha siya 2018 de komên terorîst bi hevkariya Tirkiyê êrîşî Efrînê kirin û piştî berxwedaniya 58 rojan derbasî dagirkeriya Efrînê kirin û ji xwe li wê dekê mewdan û malên xelkê talan kirin hem jî guhertineke demografîk li Efrînê çêkirin yanî berra em bêjin niştecihên wê kurd kirin û hinek din ji derê din ê Sûriyeyê li wir bi cih kirin ê teror malbatên we teror bi cih kirin û hem jî ji xwe xwezayî talan kirin danê zeytûnan hem şînatî giş xira kirin û talan kirin. Xwe Kobanê weke em bêjin ew jî bajareke herêmeke ji herêma a em bêjin deşta Sirûçê ye. Ji xwe cihê wêna ji xwe Kobanê weke cih mikarin weke cih ji xwe ew jî li rojhilatê ji li rojavayê Kurdistanê û em bêjin li bakur rojhilatê Sûriyeyê cihê xwe digire hem jî em bêjin di navbera Girê Spî û em bêjin Çemê Firatê cihê xwe digire. Cihê erdnîgarî ye. Ji xwe ji aliyê başûr ve Helebê dûrî wê nayê ve 160 kîlometr. Yani di navbera navbera em bêjin Girê Spî wek bajar hey nêzîk û em bêjin weke Çemê Firatê. Xwe çimê Firatê dûrî wêna şûrê 30 kîlometr. Li başûrê wêna şûrê welatê Helebê heye. Şûrê 160 yan 150 kîlometr dûrî wêna li başûrê dikeve. Ji xwe piraniyê şînên Kobanê Kurd in û ji xwe evana debara xwe bi çandiniyê hem jî bi kolana bîran yanî amûra wa erebaya wa amûrê wa yê kolana bîran ew jî navê jê jêr dibêjin. Em bêjin jê dibêjin xiraze jê dibêjin ewana jî piraniya nav bi vêna nav û deng. Ji bo ke şênî Wek çalakî yên aborî ji xwe me got piraniya wêna bi çandinî û em bêjin bi em bêjin xerazan weke amûrê kolanê şîniyên wêna ji xwe weke em bêjin piraniya Kurd in Ji xwe li Kobanê hinek malbatê Ermen Ermen jî hebûn, lê ev malbatê hanê piraniya ji koçî Helebê bûne û hin din çûne deverên din. Ji xwe bi wêna re hêdî hêdî di em bêjin piraniya wana hêdî hêdî kêm bûne. Wek min got çalakî ji xwe bi çandiniyê mijûl dibin. Ji xwe li vê dawê de hin pîşesazî jî di nû de hin pîşesazî hatine avakirin. Ji xwe weke em bêjin rûbera wêna rûbera wê digihêje nêzî 3023 kîlometre dame û hejmara şêniyan li gorî 2002 e gihiştiye 24653 evaya di kes Di gorî serjimariya dewletê a di hezaran de piraniya wê na evayan e. Ji xwe ku me destnîşan kir me got me diyar kir cihê wê yê erdnîgarî got dikeve navbera Girê Spî û Firatê 30 kîlometre dûrî Firatê ye. Ji xwe ewaya li li bakurê wê na deşta a Rihayê yan jî em bêjin deşta Urfa an jî a Urfa û li başûrê wê na ji xwe bajarê Sirînê digire de ji xwe li roj başûrê rojavayê wê ne bajarê Reqa jî wê dor pêş dike. Xwe piraniya gundê wê na yê li rojhilatê wê na em bêjin rojhilatê wê de dikevin piraniya wê na jî weke ji deşta a em bêjin a Sirûcê ye an jî Pirsûsê tên ew jî tê pêkanîn. Ji xwe li başûrê ê li başûrê bajêr gurê girê Mişternûrê heye. Gur ve û pê de weke ew ew rûerda wê dibe weke koçeyan û ji xwe nifêş nişêfa wê na barî ji bakur ber bî barî başûr de diçe. Ji xwe weke em bêjin avhaya wê na avhaya wê na ji xwe ew jî avhaya Deryaya Spî ye. Bi havînan ji xwe germ û zuha ye û zivistanan jî Em bêjin hînik û bi baran e. Ji xwe vê dawiya hanê jî di em bêjin di pêla di zuhabûnê bi giştî li herêmê pir baran kêm lê tê. Ji bo weke cihên dîrokî li Efrînê weke pêdiviyek yan jî nîşaneyeke ji geştyariyê ye. Ji xwe deverên dîrokî yan jî em dikarin bêjin bermahiyên dîrokî li Kobanê pir in. Ji xwe evana mînaka wana ji xwe em bêjin peykerên yê şêran yê li Şeranê hebûn ji kevirên reş hatibûn pêkanîn. Evana ji xwe piraniyê van em bêjin Bermahiyên ê Kobanê piraniya wana hatine dewlet û rejîmê derxistibûn û bibirûn Helebê û pirê wana jî ev her du şêrê hanê li Reqayê bi cih kiribûn ji xwe hatibûn dizîn piraniya em bêjin perkê hatibûn dizîn. Xwe di girê Biştinê bi xwe jî gelek şikeftên dîrokî hene ev şikeftên hene yan hatine hilwişandin yan jî bi dûmanê pir bûne. Xwe me got deriyê Ermeniyan hebûn a giring di bajarê Kobanê deriya mezin hebû a Dêra mezin hebû ya Ermeniyan ji xwe jî nêzî dibistana a Ermeniyan jî bû. Di pêşdestpêka 2001 de ji xwe ev em bêjin ev ev Ermenî bi du kes sê kes tenê mabû. Xwe em herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em berdewam bikin. Em ana herin derbasî herêma Qamişlo bin. Ji xwe em dizanin Qamişlo bajarê herêma bajarê herî herî mezin e ji aliyê niştecihan ve, ji mala niştecihan ve li û hem tevger û çalakiyan li vê herêmê ye yanî weke paytexta Rojavayê Kurdistanê tê zanîn, tê binavkirin. Ji xwe ewaya em bêjin bajarê Qamişlo dikeve em bêjin navbera navbera bajarê yê Tirbespiyê û bajarê Amûdê de. Ji xwe dûrî Tirbespiyê ji xwe nêzî 30 kîlometre û dûrî Amûdê jî navbera 23 heta 30 kîlometre de dûrî wê 30 kîlometre. Ji xwe em bêjin weke avhewaya wê ji xwe Qamişlo avhewaya wê na avhewaya Derya Spî ye. Di havînan de zuha û em bêjin em karin bêjin weke cih me cih diyar kir ji xwe weke cih. Ji xwe weke avhewa ji xwe me got avhewa ji xwe li avhewaya derya spî ye. Havînan zuha germ zuha û zivistanan Jixwe hênik û şilî ye. Yan jî baran e. Ji bo jixwe ji bo cihê wê em karin disa diyar bikin bi giştî dûrî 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 serê kaniyê bi 120 kîlometre nêzîk û dûrî Dêrikê ye bi 100 kîlometrî ye ji aliyê rojhilat ve û ji xwe bajarê Hesekê li başûrê wê dikeve dûrî wê nêzîkî 85 kîlometre. Ji bo ku avê ji xwe avên herêma Qamişlo avê piraniyê wê ne cogê wê ê ji serxetê ê bakur derbas dibin ji xwe em bêjin Piraniya wêna em çemê Gidqam ji xwe derbas çemê Ceqceqê yan jî li bakur jê dibêjin çemê Bûnisrayê. Ew ê ê balkêş e. Xwe ji aliyê şênî ve nêzî 500 hezar kes li bajar jiyan dike. Nêzî 500 hezar li gorî serjimariyên kes Jiyan dike ji xwe ji heftê ji 70% ji xwe Kurd in. 70% van jiyan Kurd in. Hin neştecihên din jî hene. Hem Ereb, hem Ermen, hem Siryan li Qamişlo cihê xwe dibînin. Ji xwe ji bo avhewaya wêna dibe ku germahiya tîrmehê de bigê 41î û zivistanî de di em bêjin rêbendayên de dakeve heta sifir. Ji xwe weke em bêjin weke çalakiyan bêtirî wêna ew jî bajarê Qamişlo bêtirî bi çandiniyê debara xwe dikin hem jî pîşesazî gargeh hem jî lê pirin û lawervanî jî ew jî lê pêşketî. Ev bi giştî weke herêma Qamişlo. Xwe bajarê Amûdê bajarekî herî kevnar e yanî li gor navçe û gundên dora xwe ji herî kevnatir e. Ji xwe ev nîşana vê vê kevnebûnê çi ye ku di pirtûka Eynul Neşwetul Mîdad di ji pirtûka a Mehmûd Alûsiyê êgir 1275an de koça dawî kiriye, wîna gotiye ez hatim Amûdê, Amûdê ji heftê malan wek bêjin mezintir bû. Ev jî nîşan dike ku Amûdê çi qeçî dûr e. Ji xwe girên li dora Amûdê girên dîrokî gelekî hene. Ji wan ê em bêjin dîrokî yê ku tekez dike ku Amûdê herî kevnar e girê Darayê yê ê li bakurî ji xwe Amûdê dikeve 30 kîlometre li bakur e. Ji xwe em bêjin girê Moza ye. Girê Moza ji xwe di ser riya wê û Qamişlo de li rojhilatî wê dikeve. Ji xwe ev girê Moza ji xwe em dizanin paytexta Orkêşê ye ya ku dîroka wê vedigere bi 4000 berê. Ji xwe wekî din jî Çaxir Bazar heye, girê Şermola heye di bajêr xwe de li başûrê bajêr xwe de ev dîrokiya wê na ji xwe ye. Weke erdnîgarî ji bo me got cihê wê na ji xwe cihê ê cihê cêr Ji xwe Amûdê me got li rojavayê Qamişlo bi 30 kîlometre dikeve li rojavayê Kurdistanê 30 kîlometre rojavayê Qamişlo Qamişlo dikeve. Ji xwe me got rojhilatê wê Qamişlo ye, rojavayê wê na bajarê Dirbesiyê, ew jî nêzîkî 30 kîlometre dûrî wê ne ye û ji xwe li bajûrê na bajarê Hesekê cihê xwe digire û ji xwe ew jî li bakurê wê na ji xwe ew jî Amûdê xwe ji deşta Mêrdînê tê hesibandin. Ji bo rûber Rûbera Amûdê digihêje 3248 kîlometr dame. 3248 kîlometr dame. Ji bo dirêjahiya wê na em bêjin ji xwe li gor cih, li gor em karin cih jî dirêjahiya diyar bikin. Li gorî paneyî, hêlên paneyî Hinên paneyî di navbera em bêjin 36 pile û 48. Xulek û 59 çirke ta 37 pile û 17 xulek û 56 çirke ango nêzî nêzî 20 xulkeyan e li em bêjin li bakurê Nîvqatbirê ye. Ji bo ji aliyê rojava rojhilat de ji xwe dirêja wê di navbera 40 pile heta 41 pile wek bêjin bi rojhilatî Greenwichê ye. Ev diyar dike. Wek avhewa cihên pehneyî û yên dirêjahî ji xwe pehneyê me got navbera 36 pile ta 48 xulke û 56 ta ji xwe 37 pile û 7 xulke û 56 çirke. Ji bo aliyê evaya bakurî nîvqatbirê. Bakurî Nîvqat birê. Ji bo ke ji aliyê dirêjahî ve ji xwe me got neqeba 40 pile û 41 pile weke rojhilatî Greenwich. Ji bo avhewaya wê ji xwe weke piraniya herêma rojava bakur rojhilatê Sûriyê de ji xwe herêma wê na avhewaya avhewa derya spî ye. Wek avhewa ji xwe derya spî avhewa derya spî ye. Derya spî ya derya spî ya em bêjin nîv zuha ye. Çixwe di havînan de germ û zuha ye û di em bêjin di zivistanan de jixwe em bêjin hênik barî sarbûnê û bişilî ye. Jixwe bir ero erda Amûdê piraniya Amûdê deşt e, piraniya wê na deşt e. Jixwe jixwe ev jî berdawiya deşta Mêrdînê ne ye ji a Bakurê Kurdistanê de ye. Jixwe nişêfa wê na bi ji bakur ber bi başûr de derbas dibe û jixwe nişêfa wê na jî sivik e ne gelkî tîk e. Jixwe em dibêjin di vê deştê re çemê darê jixwe derbas dibe. Çemê darê di nîvê Amûdê de jî derbas dibe. Ji bo xak xaka bi giştî xaka Amûdê xaka qehweyî ye, ji xwe jî xakeke berhemdar e. Piraniya em bêjin cureyên çandiniya lê çêdibe. Em karin dên ji bo weke xak weke me got a qehweyî, xaka qehweyî ji xwe ji hemû cureyan re, hemû cureyên çandiniyê re em bêjin kêrhatî ya guncaw. Ji bo avê me got piraniya wêna piraniya ava wêna ava bin erd in. Ji xwe piraniya lê her wiha hinek robar û çem jî tê de bas bûn ji xwe berê robar û çem pirtir bûn lê em dizanin ku dewleta Tirk pir em bêjin bendav û pir em bêjin em bêjin delav yan jî hawiz çêkirine tê de avê digire û av ji xwe piraniya li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê kêm bûye di vî awayî de û hem bi kêmbûna baranê jî bandor kiriye. Lê di sereke de çeme çemê darê heye got di ji xwe derbas dibû di Amûdê lê ana piraniya wî na ziwa bûye. Lê di ev salên dawî di heft salên dawî de dibe ku bêjin av pirtir bûye û belkî meşiyaye. Ji xwe weke Weke em bêjin çalakiyên aborî, ji xwe piraniyê çalakiyên aborî yê di vir de çandinî ye. Weke çandiniya dexildanan, pembo û sebze û baqildan jî heye. Bi vî awayî xwendekarên hêja em digên diga dawiya waneya xwe ya îro jî beşên ev waneyên hanê herêmên bakurê herêmên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Ji xwe hûn jî dikarin ji bo bêtir agahî, ev jî agahiyên kurt û bingehîn me ji we re destnîşan bû, karin weke ji xwe lêkolîn bikin ser herêm ne ev herêma hanê bi awayên xalên zirav yan ê nehatin dest şirovekirin yan jî hin herêmên din yê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve. Di vî awayî de jî em digihên dawiya vê waneya xwe yê dawî û bi vî awayî pirtûka ji xwe a navîn sê cî em bi dawî dikin, bimînin kêf û xweşiyê de.